Merheba. Lên serçava. Çawa yadê? Saxbe. Em te nas bikin? Navê min Zehra Ebdulkerîm e. Serçava yadê. Yadê bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re gelek cihên rêxistinên jinên hatin avakirin. Yek ji wan jî Meclisa Jinên Sûriyê. Tu kar û xebatê wan çawa dibînî? Ez kar û xebata wa rastî jî ez gelek pîroz dibînim. Xebata wa teyî gelekî berfereh e ser asta cîhanî. Jinê mukewinatê herî Dinyayê tê de hene. Em bêje mesîhî tê de ne, em bi ereb tê de hene, jinê cîhanî Ewropa tê de hene. Wek em wek perwerda em perwerda re derbas dibin. Em meş û mîtînga re derbas dibin. Ez gelek karê we pîrozî û serkeftî dixwe dibînim. Tamam spasiya te dikim. Merheba serçava. Çawa yadê? Sax bê hemû. Tu baş bê? Sax bê. Em te nas bikin? Fatma Hesen. Serçava. Yadê bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re 2017 Meclisa Jinên Sûrî hat avakirin. Di kar û xebatê wan çawa dibînî? Serkeftî derbas dibe. Û rêxistin jinê jina bi rêxistin dikin û em serkeftinê ji wan re dixwazin û em kar û xebatê wan li wan pîroz dikin serkeftin be. Sağ be. Merheba. Serçava. Çawa yabo? Sav yabo. Em te nas bikin? Helîm Eko. Serçava. Yaba bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re gelek navendên rêxistinên jin hatin avakirin. Yek ji wan jî Meclisa Jinên Sûrî. Tu kar û xebatê wan çawa dibînî? Meclisa Jinên Sûrî bi rastî bi tevayî wek Sûrî giştî wextê hev ge ev meclis ge kombûna wê rengê wê di nav Sûriya pêşerojê de ge cê xwe bigire û pêş keve ji bo Sûriyek nenavendî ku ge Sûrî bibe ji hemû gelê û pêkhatê Sûrî de heme pêkhatê xwe, olê xwe, baweriyê xwe, netewê xwe wextê ge ev meclis pêş keve bi rastî wê civak jî wê rehet wê rehet bibe wê şoreşa me jî wê wê bigê encamê xwe şoreşek demokratî, Sûriyek demokratî pêşerojê ku ne navendê be ge heme kes cihê xwe tê bigire. Tamam. Spasiya te dikin ya. Me bi hev re li dosyeyê temaşe kir û me nerînên gel derbara mijara xwe digirt. Ji bo em mijara xwe bêtir nas bikin, em li gel heval Gulistan Ebdîkê ne, ew jî Komîtaya Têkiliyên Dîplomensiyê. Em ê mijara xwe pê re guftûguh bikin. Tu bi xêr hatî. Serçava, ehla û sehla, hûn bi xêr hatin mekteba me. Baş in, spas dikim. Sax be. Heval Gulistan, hûn di pênasaya meclisa xwe de dibêjin, jin bi hemû pêkhateyên xwe, bi hemû alan, bi hemû rengên xwe tevlî meclisê dibin. Ev tişt we çawa karîbû bikira? Dewletên gelek temen dirêj jî nikarîbûn ev tişt bikirana. Wek hûn zanin temenê meclisa me ne biçûçik e, ji 2017 de ava bûye. Ev meclis di nav xwe de jinên rêxistinên partiya bi cî tîne, jinên ê munazamata, jinên serbixwe, çi jinên ku di erdnîgariya Sûrî de be, ji derveyî Sûrî be, tenê Sûrî be bixwaze di bin siya me de be, di bin siya meclisê de xwe bi cî digire. Ji ber wê yanî ne ne tiştekî destpêkê giran bû, zehmet bû. Ji ber me dixwest ser hemû alanên Sûrî em bi giştî jina tevlê bikin. Li vir li Rojhilata Navîn ji ber sedema şoreşê û şoreşa jinê taybet baş bû, hesan bû. Jinê me di wê rewşê de bûn. Zû tevlê bûn. Lê hinekî zehmetî me di alanê dinê de dîtin. Lê ew jî piştî ku me şîrove bû, piştî me bi hevdû re dawistan, piştî em tevlî hinek kar xebatê bi hevdû re bûn, ew jî tevlê bûnê û me karî bû yanî. Erê ana di wek nîzam dexilî we de heşt xalên we yên armancê heye, jê yê herî balkêş tê de heye jinên Sûrî bi taybet zextek gelekî mezin dîtin. Sedema wê çi bû yanî? Sedema wê her kes zane li Sûrî di destûra wê de gelek xal hene parastina jinê dike. Û gelek xalê dinê jî hene. Lê ji ber sedema ku rewşa awarte danîbû, ew xala bi cî nedianîn, bi kar nedianîn. Û di qanûna nîzama Sûrî de hebû jin zilamê ku jinê bikuje di bin siya şerefê û namûsê de yanî hukm pir nedixwar. Ji xwe dixistin stiyê zarokekî biçûçik jî zû derdixistin. Gelek xalên qanûnî li cem wan hebû parastina mêr dikir û tundiya li ser jinê bêtir mezin dikir. Yanî ji ber wê jin dihat kuştin, dihat tundekirin, bi temenekî pir biçûçik dihat zewcandin. Gelek rewşa ne baş bû. Yanî dibin ev qanûna a ku li ser jinê li Sûrî hebû yanî. Yanî wek me got sedemê wê ew xalên ku di destûra Sûrî de hebû û seknandî bû û ew qanûna ku parastina jinê nedikir ew sedemê tundiya ku li ser jina Sûrî zêde bû. Xalên dinê jî di armancê me de hebûn yanî me dixwest me digot em ê ji ber jina Sûrî jinekî kare Gelek rewşenbîr tê de hene, nivîskar tê de hene, helbestvan tê de hene. Ev rewşa ku Sûrî nivîsiye, ev rewşa ku Sûrî daniye, ev qanûna ku wan rejîmê çêkiriye qebûl nake. Ji ber wê meselen xalekî me yê dinê hebû me digot em ê komxebatekî, kongreyekî mezin ya aşîtiya jinê Sûrî çêkin. Me digot em ê bigên hemû jinan, em ê bi dengekî jin ew xalên ku tundiya li ser jinê dike em ê bêjin na yanî em ê bi dengekî jin, bi dengekî mezin karibin bisekinînin. Em ê karibin jinê pêş xin. Meclisa Jinên Sûrî armancê wê pêşxistkirina jinê ye yanî. Çi di rewşa siyasî de be, çi di rewşa Civakî be, çi di rewşên çi bixwaze yanî lê em dixwazin temkîna siyasî bêtirî her tiştî be li cem me. Erê wek komîteya têkilîn dîplomensî yanî heta çi astê ev têkilîn dîplomensî ji bo jinê ser asta cîhanî tê kirin? Yanî komîteya a dîplomasî ji xwe erka herî giran li ser wê ye. Ji erdnîgariya Sûrî destpêkê zehmetî hebû meselen. Gihaştina jinên li aliyê daxilê Sûrî te dî em dibêjin meselen aliyê Sahil, aliyê Şamê, aliyê Helebê, aliyê Hindir zehmetî hebû lê diriya vê komîtê em karîbûn bigihana hemû jinan. Berê ji xwe pir zehmet bû piştî ketina rejîmê Baş bûye, eleqetê me pir berfireh bû. Me karîbû li li hundirê Şamê piştî ketina rejîmê bi hefteyekê em ofîsa xwe li wî de vekin. Me karîbû ofîsekî di hundirê Helebê de jî vekin ji Xencê Şêx Meqsûd. Me karîbû meselen ana li Ladiqiyê firekî baş em vekin. Berê jî kar û xebat hebû lê niha di vê vê dema a a em ketine lez û beziyê em dibên awertiyê em bêtir karin bixebitin ji bo em karibin nigê xwe bi cî bikin yanî. Rast e. Li Bakur û Rojhilatê Sûrî gelekî yanî bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi taybet re gelek êrîş çêbûn, kiryar çêbûn. Li hember vê heta vê kêliyê jî ev tişt berdewam e. Yanî bendava Tişrînê heta vê kêliyê êrîş li ser heye. Li hember vê we çi kir yanî? Bakur û Rojhilatê Sûrî rewşa a herî ne baş rewşa jinên di muxeyemata de ne, di kampa de de. Ji ber wê komîteyek me esasî heye di Meclisa Jinên Sûrî de, komîta a kampa ye, a muxeye, Lejnetul Muxeyemat jê re dibêjin. Taybet jinên Sûrî yê ku di kampa Holê de. Em li ser wê baş xebitîn, me perwerdeyên baş, celseyên baş, doseyên baş me li wî de xebata xwe bi ser xistiye. Ji xencî wê jî çi kampê li Bakur Rojhilatê Sûrî hebe mesaha me li wî de heye, em li wir kar dikin yanî. Û ji bo bendav sed tişrîn jî bendavê jî ew jî yanî ana meselen me daxuyaniyek danî şermezar kir. Niha endamek me yê a Meclis El Am li wî de birîndar jî ket. Em şermezar dikin yanî em wek çi tundeya li ser jinê li kur bibe em li ber wê disekinin em vê jî li ber disekinin û şermezar dikin yanî. Em dixwazin bêtir di alî rêxistinî rêxistina Meclisa Jinên Sûrî de hemû pêkhate tê de heye. Hûn çawa jinan bi rêxistin dikin? Meclisa Jinên Sûrî destpêka avakirina wê munesiqiyek tenê meselen diyar kiribûn. Hebûn hevkarê wê hebûn meselen ji daxil hebûn, ji sahil hebûn meselen heger ku ew kîba li ber hemberî wê ji olên dinê jî hebûn, ji mikewinê dinê jî hebûn. Lê yek tenê bû. Di piştî kongreya me yê duyemîn de me kire sê munesiqiya. Ji bo em nekevin hin tedî her carê mere dinere şaştiyê meriya li kur heye mere xwe li ser wê astê ava dike ji bo mere nekeve tiştên berê yanî. Ji ber wê me sê munesiqî danîn. Li piştî wan sê munesiqiya meselen me meclis meclis el am 60 jin in. Ew 60 jin Kurd hene, Ereb hene, Suryan hene, Çeçan hene, Ermen hene, Êzîdî hene, meselen Misliman hene, niha milê daxil Elewî jî hene, Îsmaîlî jî hene, Durzî jî hene. Em mesela ev unsuriyeta ya li her derê tê bikaranîn em naxwazin li cem me hebe. Em dixwazin vê xetê bişkînin û li ser nesekinin û ji xwe me şikenandiye. Jinê me ji her taîfê û ji her qewmiyê heye. Rast e te gelek tişt anî ser ziman lê bi taybet ev kiryarên ku li ser jinê dibin te dî ev bajarên dibin dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê de hûn çawa xwe digihînin wan, hûn çawa va kiryarna belge dikin, hûn çawa alîkarî didin wan jinan? Bi xwedê zehmetî heye. Ji ber meselen ana jinên Idlibê me karîbû û komîtakî me li wî de jî hebû, berdevkek jî hebû, me karîbû xwe bigihandana wan. Lê ê mey dinê alanên dinê pir zehmetî hebû. Alanên Serêkaniyê, Efrînê. Kesê ku karîbûn hinek agahiya bidine me jî pir bi tirs û pir ew zehmetî heye lê em nasekinin yanî em dixwazin em bigihînê. Me gelek kar kir ji bo vê meselê. Û wek em dibêjin yanî heger ew alan hatine dagirkerî lê em nabêjin meselen ji derveyî Sûrî ne. Em jinê ê ku ê ku penaber bûne çûne ji derve ê çûne Ewropa ê çûne Rojhilata Navîn em karin xwe bigihînekê. Meselen li vana di hîna erdnîgariya Sûrî de be em nikarin xwe bigihînekê ne baş e ji bo me ji ber wê em kar dikin em karin lê zehmetî heye. Plansaziyên we ji bo jinên Sûrî dema pêş de çi ne? Em karibin desthevdanekî mezin çêkin. Me wek me got di kongreya xwe de me gelek kar û xebat dabû pêşiya xwe. Wek kongreya aşîtiya mezin ji bo jinên Sûrî, wek li ser erdnîgariya Sûrî giştî em karibin bigin hemû jina, jinên ê li derve, ê li hundir em karibin Avakirina jinekî karibe li ser xwe bisekine, jinekî karibe siyasî mutemekin be. Çi hevpeymaniyên netewî hebe ji bo jinê em karibin ji her kesî re şîrove bikin û li ser bixebitin û zanibe çi mafê wê heye. Lê piştî mesele piştî kongrê gelek bûyer çêbûn. Ketina rejîmê, vekirina ewqas ofîs li hemû alana, qaîde ferekirin yanî ewqas jin vê vê dema taliyê de tevlî bûnê. Tiştekî pir baş e lê tiştekî pir xebatekî mezin jî ji bo wê tê xwestin. Lê dîsa jî em ê ser wa armancê xwe bisekinin. Em ê karibin jin bigê cihê biryarê li nîzama Sûrî nû de, di destûra Sûrî nuh de jin cihê biryarê be. Karibe bi xwe wê biryara xwe û ew qeraratê ji bo jinê hebe binivîse. Peki ev navend hat avakirin, ev meclis, Meclisa Jinên Sûrî, ane zehmetiyê wê jî wekişand. Ew zehmetiyê wê ji alî civakê bû ya ji alî din bû, dikarî wê jî ji me re bînî ser ziman? Ez ê dîsa vegerînim bêjim. Di aliyê Bakur Rojhilatê Sûrî de ne ewqas zehmetî hebû. Hinekî ji ber saziyê me jinê li vir gelek in. Hinekî Tevlihevî çêdibû lê dûre ew jî zelal bû. Lê mesela me zehmetiya me ji jinê aliyê daxil bûn. Gelekî dixwestin yanî endamê me yê Meclisa Jinên Sûrî ji 2017 de bi me re ne lê zehmetî dikişandin. Herkî dihatin vî milî herkî vedigeriyan dihatin pirskirin, dihatin carna sekinandin. Zehmetî di wî alî de hebû. Meselen ku me dixwest em em xebatekî mezin bi hevdû re bikin, heta em li ser hevdû kom dibûn zehmet bû. Ji ber ne mesele tenê jinên vî de bûn. Jinên wî de jî pêwîst bû tevlî biba. Lê kongreya me ya duyemîn li Helebê me ava kir, hîna wê wextê rejîm jî neketibû. Bi sed jinê aliyê hindir de hatin tevlêbûnê. Hingî êdî dabû dilê wan yanî êdî tir nema ditirsiyan jî. Tevlê bûnê, pêşniyarê wan jî hebûn, nerînê wan jî hebûn û cihê kêfê bû yanî ew kongre. Helwestên we û peyamên we ji bo ev kiryarên bi taybet li ser jinê tên kirin çi ye? Bi Xwedê em heta karin em dixwazin sivik bikin. Yanî ji xwe kes nikare van meselana bisekîne, meselakî dîrokî ye, meselakî ne bi destê kesan e. Lê heta em karin em dixwazin kêm bikin, sivik bikin, jinê wek em bên em we'î hişmendiyayê fereh bikin, zanibe meselen çawa xwe biparêze, çawa xwe ava bike, çawa xwe bike jineke azad bi mejî jî. û bi bi xwezaya xwe jî yanî. Ezat te anî ser ziman wek tewayê. Yanî perwerde bi taybet di hundir Meclisa Jinên Sûrî de perwerdê we li ser çi ne? A zêdetir yan girîngî hûn didin perwerdê? Yanî em gelek komxebata çêdikin. Em semînera didin, em perwerde didin ji ber ser qanûna jinê. Qanûnên navnetewî yê ku li ser jinê ji bo jinê çêbûye 22 54 qanûnê dinê çi hebe ji bo jinê em hemû alana meselen me li aliyê Cezîrê baş dabû ber xwe, me li aliyê Reqayê baş dabû ber xwe, li mixeyemata baş yanî him perwerde him semîner him komxebatê mezin. Yanî em multeqayatê mezin jî çêdikin, em muntedeyatê mezin jî çêdikin. Lê dîsa jî yanî em hîna em negiyane ortê jî. Lazim em xebatnî pir mestir bikin ku em karibin hemû jinê bigihînin wê asta ku lazim bigê. Zaten di em vegerin dîrokê her tim jin bi parastina xwe derdorê xwe tê naskirin. Yanî ana jî em dibînin li bendava Tişrînê hijmara herî zêde jin berê xwe didin wê derê ji bo berxwedaniyekî bikin. Tu ji bo berxwedaniyê van jinan li bendava Tişrînê çi dibêjî? Yanî ev pirsa ji ber ji bo wê berxwedaniyê rastî ziman lal dibe. Bi rastî em rojane pê re jiyan dikin. Em dibînin çi êş li wir tê kişandin û û çi dîlan li wî de tê lidarxistin. Yanî bi coşekî bi moralekî mezin ewqa însanê vê vê alanê dere wî de taybet jin Ji ber girêdana wê bi xwezayê re heye, zane ketiye rewşa ku ev bendav wexta ku hilweşe, ewqa erd wê bide ber xwe, ewqa însan, ewqa ajal, ewqa giya û şînayî wê bide ber xwe, ewqa xerabî wê çêbibe. Ji xwe jin di dîrokê ji serasera dîrokê de parastina vê xwezayê dike ev yek. Ya di diya ev jin wexta berê xwe dide wir piştgiriya ewqa destkeftiyê xwe li vê alanî dike. Em ketine wê rewşê, em ketine wê ferqê, em zanin ku ev bendav here rewş li vî de wê çawa bibe. Ji ber me dîtiye yanî mixabin rewşa aliyê dinê hîn heta niha ne zelal e. Ji ber wê em dixwazin parastina vê rewşa xwe yê vî de bikin. Parastina me jî niha li wê nuqteyê ye, li wê bendavê ye. Piştgiriya zarokê me ne xelat e. Em piştgiriya şervanê xwe yê wî de bikin, piştgiriya qesadê bikin li wî de. Ji ber zarokê van jinan e. Heger ne ew ne li wir bin wê kî li wir be. Ji ber wê em pîroz dibînin vê çûna wan li wî de. Em piştgiriya wan heta taliyê dikin. Em dibêjin yanî êdî dewletên navnetewî pêwîst e têkeve vê vê ferqê nas bike yanî we li hemû derê we ragihandiye Sûrî êdî xilas şer sekinî ye. Rêzgar bûye lê kanî? Ka dengê we? Yanî heta ku zarokê me tên kuştin li wî de em nikarin ji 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 Sûrî re bêjin wela Sûrî azad bûye, rêzgar bûye, wela kesê li wî de me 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 dimesilînin. Na. Em nikarin yanî. Heta niha kesekî ji ji aliyê dewleta nû de dîmenek negotiye, şermezarkirinek nekiriye ji bo van kuştinên ku rojane li wî de re dibe. Tirkî çima lê dixe? Yanî armanca wê çi ye ku li zarokê me dixe? Armanca wê çi ye ku bixwaze ev bendav hilweşîne? Ez nizanim çima her kesî destê xwe daye ser guhê xwe û ser devê xwe û sekiniye di vê astê de. Ez yanî êş e. Em rojane li mezargehê xwe ne. Em rojane li ciyê pîroz in. Zarokê xwe dixine erdê roja dinê jî em berê xwe didine vê bendavê. Wek min got yanî ziman lal dibe em çixwa bêjin jî hindik e ji bo wan. Rast e. Wek te gotî berxwedaniyek gelek pîroz e. Pîroz e rast e. Wek jinên heye heya ana nikarin di bin zext û koletiyê derkevin. Yanî tu wek bang ji bo va jinan çi dibêjî? Ez nizanim nerînek heye em dibên belkî em giyan 2025 em pir pêş ketin, teknolojiya pêş ket, hişmendî pêş ket. Lê ji ber rewşa şer ku dirêj kir, ez taybet ji bo rewşa Sûrî dibêjim. Ji ber ku rewşa şer dirêj kir, Me jî ewqa mijûl kir bi tiştnî vala bi ne vala ye. Rewşa jiyaniyayê rojane ye yanî. Ji ber wê jinê me yî ku ku ewqa pêşketî bûn di cîhanê de jinê Sûrî di cîhanê de qiyadî bûn, riyadî bûn, pir pêşketî bûn. Lê şerê 12 14 sala hişt mixabin yanî ji vê ewê re rewşê re paş de vegere. Tenê karibe rojane çawa zarokê xwe xwedî bike, rojane çawa rewşa xwe yî aborî biqedîne, çawa xwe jiyana xwe berdewam bike yanî. Lê em bi hêvî ne û em ê bixebitin ji bo vê meselê ne tenê em ê bi hêvî bin. Em karibin dîse jinê vegerînin wê rewşê û ji wê rewşê bêtir derbas kin. Yanî erê şer hişt jin paş de vegere di aliyê civakî de lê dîse nas kir meselen siyasî ka çi ye, çima ewqa tişt li ser me, çima ewqa bûyer li ser vê erdnîgarê. Jimarek biborîne jimarek baş jin xwe bi rêxistin kir û pêş jî ketin. Lê hinek ji wan hîn dibin zilmê de ne, dibin koletiyê de ne, belkî nikarin xwe bigihîn meselen wek Meclisa Jinên Sûrî yan Kongra Star ya Mala Jin bi taybet ji bo van tu çi dibêjî yanî no? Ji bo Bakur û Rojhilatê Sûrî derfet bêtir hebûn. Yanî ez min got rewşa şer bandora wê li ser jinê hebû lê jina me a Bakur û Rojhilatê Sûrî derfetê wê bêtir vebû di vê şoreşê de. Karîbû têketa hemû qadan. Çi ragihandin be, çi xebatnî civakî be, çi xebatnî siyasî be, çi xebatnî aborî be baş xwe pêş xist. Derfet li pêşiyayê hebû, cihê perwerdekirinê hebû. Alîkarê wan gelek bûn. Alîkarê jinê li vî de ji ber ji destpêkê de saziyên me yî avakirî, rêxistinkirî hebûn li vî de. Jinên milê din ê ji ber vê dema taliyê mesela milê Şamê bûm. Ew jinên zana bûn, ew jinên ku komîteyên wan hebûn, lîcanên wan hebûn, munezematên wan hebûn, qels bûbûn di vê rewşa Sûrî de. Yê ku karîbûn bixebitiyana kesê ku ji derveyî Sûrî bûn. Yê ku li vir mabûn nikarîbûn. Tirs li ser wan hebû. Mijûl bûbûn bi jiyanê, mijûl bûbûn bi aboriyê, mijûl bûbûn bi şer û rewşekî normal e di şer de yanî. Ji ber wê meselen niha Piştî ku em çûn ew kesên jimarê wan biçûçik bi me re di meclisê de hebûn. Lê ana piştî ku mekteb li wî de vebû tu bawer bike jinekî doktor li Şamê di nîvê sahê de rabû sekinî got em dixwazin wek jinên Sûrî projeya rêveberiya xweser bibe projeya Sûrî giştî, bibe nemûne li Sûrî. Ji xwe dernexistin, ragihandinê sekinand yanî. Û gelek kesa li wî de. Me bi wan re kar dikir digot em em dixwazin wek we bibin yanî. Em dixwazin em jî karibin azad bin. Yanî ça nih nih rejîm ketiye ça hûn giyane nîvê Şamê yanî. Hûn ça cesareta we heye hûn natirsin. Ev jî gavin gelekî baş in. Baş e. Helwesta xwe bîn ser ziman ji bo jinên Sûrî bi giştî û ser asta jiyanî jî gotinê te û dawî ji bo wan. Ez ji bo jina bi giştî dibêjim. Di her jinekê de xurtbûnekî pir mezin di hundirê wan de heye. Heger em guh bidin wê xurtbûna xwe û ew nermbûna xwe û ew hezkirina me yî xwezayê, kes wek jinê kane û zanist tune ye. Kes wek jinê karibe bigê armancê xwe tune ye. Ji xwe diyar kir jî yanî rewşê taliyê de jinê xwe da nasîn, kêm zêde heykela xwe çêkir. Ji ber wê ez dixwazim ji jina hemû re bêjim vegerin ew ew qeweta di hundirê we de, vegerin wê û helwestê xwe bi giştî derxin. Helwestê we ne helwestekî eşk e. Helwestekî nerm e, zanistî ye û bi rêk û pêk e. Karibin heta hûn bixwazin wan helwestê xwe bicî bînin. Spasiya te dikin heval Gulîstan Evdikê, Komîteya Têkiliyên Dîplomensî, te ji dema xwe da me gelekî spas. Serçava, ez jî spasiya we dikim û bi xêr hatin. Sax bî. Temaşevanên me bi vê awayê em giyan dawiya xeleka xwe. Heya xelekeke dî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.